Verame ji bo xwendekarên ku diçin lîseyan hişyariyeke baldar bin ji vir şomda. Zarokên ku navên nexweş, navên xirab li hevalên xwe bikin û bê destûr di polan da, di sinifan da xwendekar û mamosteyan bi kamereyan bikişînin wê bi dîsîplînê werin ceza kirin. Wezareta Perwerdeya Netewî rêzîknameya lîseyan guherand. Neheqiya li hevalan û zordariya Sîberê dibe sûcê dîsîplînê. Navê hev xiratin laqab hene ji Sîberê bigire, ji lêxistinê bigire, navxirakirinê bigire, heta navderxistinê pir tişt heye. Ji bo wî ya wî dibistana de pirskirekî mezin bû bi rastî. Ji niha pêvtir înşallah ew dihî kemtir bibe. Zıt anlamlı kelimeler biliyorsunuz. Divê xwendekar di polê de bi telefonan bêdestûr ders û mamosteyan nekişînin û par venekin. Pir care bi telefonê di hundirê pola de dibe mamosteyê xwe dikişînin, hevalê xwe dikişînin, bi haya zaroka ciwan tune diçin parê dikin, piştîkî parê dikin, heta niha ti cezakî ji wan re tune bû. Ji niha pêvtir parêkirin bê destûr cezakî mezin ew bixwe bîne. Pisporê Perwerdehiyê Evdurehman Yel qala cezayê dîsîplînê kir. Sê heb cezayê wî hene, a pêşî hişyariyê, a dore şermezarkirinê, di dore jî ji hundirê xwendinê derxistin e. Yan jî qutê dûrkirin û dirêjî dûrkirin. Derûnas Cevdîn Çelîk got, çareseriya zordariya li hevalan û Sîberê